Nav û paşnav Cudî Botan, nav û paşnavê rast Rabîe Buluş. Dîrok û cihê ji dayikbûnê 1997 Cizîr. Cih û dîroka şehadetê hevdehê nehê mehan 2017 Dêrezor. Her jinekî şoreşger ji bo welatekî azad bi tekoşîn û rihê berxweder dibe riviyên cengan û ev rihê serhilder dibe vîn û hêza jin a ku xwe bi birdoziya rizgariya jin ava kiriye. Destpêkê heval hate tabûra me yanî min destpêkê ew nas nadikir. Ew ya destpêkê yanî berî min hat tabûra ez gunda yanî piştre fetrak ma dûrê 20 roja wisa ez hatim yanî heval wir bû. Hevalekî ji Botanê bû. Heval Cudî ez salekê pê re min jiyan kir. Lê hevala min tekoşînê bû. Eynî sürecê tevlî refa bûn û me şervanê nû eynî sürecê xilas kir. Em hevdu re eynî taburî û eynî perwerde me dît, perwerda eskerî. Vaye îro di nava destanên jinên leheng de çîrokekî efsanevî ye Rêheval Cudî a ku weke navê xwe resen, mezin, delal û bi xweşikê xwe dibe xemla şoreşgeriyê. Jinên şoreşger û berxweder ji bo welat canê xwe feda kirine, bûna remza serkeftin û azadiyê. Tişta ku herî zêde se tê de yanî bandor dikir yanî ne tenê min genel cî ku lê dima tenê henî tu civakekî dertê tê û mesela heqo se paqiş mayên bi rastî jî henî dihişt însanê se berda matmay bimîne yanî pir zêde bandor dikir û ya dîtirê misel hêza wê ye empatî dihişt ku misel giştî hevalar re hevaltiyeke pir xurt bide meşandin. Heval cudî mijarekî de mesela biqehire yanî wê derê hevalekî pê bandor nîn ve nîn bû. An heval cudî belkî pir zêde nedaxivî bes jiyanê de tiştê ku yanî ava dikir pir zêde bûn. Yine rastî ji ber ku hevalekî pir hêja bû di jiyanê de sekna wê di jiyanê de rêhevaltiya wê xurt a destekdayîna wê hevaltî re ya da her tim rastî jî seknekî wê hebû diyar dikir di jiyanê de. Mesela kenê wê dema ku moralsiz diket rastî jî Jiyan wisa xemgîn dibû ji ber ku seknekî wê pir diyar hebû. Her tim bi kenê xwe, bi rêhevaltiya xwe, bi rastî hevaltiyekî wê pir xurt hebû. Min her tim dida bandorkirinê. Her tim dixwest destek bide hevalê xwe. Nedihîşt hevalê xwe anî ya de deqeyê bi tenê bûyînê hevalê xwe jiyan bike. Her tim dixwest hevalê xwe re bibe alîkar, destek bide. Min ev tiştan rastî jî ji xwe re mînak ji wê digirt. Min her tim dixwest ez bibim kesayetekî wek wê jî. Rixmî ku Kesayetekî genc bû, ciwan bû ema hindek tiştê wî rastî jî pir mezin bûn. Pîvanê wî pir mezin bûn. Ê xwestek û hedefê wî pir mezin bûn rastî jî. Taybetmendî heval Cûdî ez pir jê bandor dibûm çi bû? Li heval Cûdî her her kêlî te mêze dikir, çawa siharê raba destpêkê defter û qelem dikir dest xwe nivîs dinivîsand. Destpêkê wisa Nivîs dinivîsand ser taybet nivîsa heval Cûdî destpêkê wisa ser jiyanê bû. Çi jiyanê de bikira, ku de biçiya, ku de bihata yanî heval Cûdî her tim dinivîsand. Car carê min xwe jî pirs dikir, min defterê pir meraq dikir ji bo ku ez bixwînim fêm bikim. Yanî her serî defterê heval Cûdî min vedikir yanî hemû tişt ser jiyanê dinivîsand. Ku de biçiya, ku de bimeşiya. Taybet heval Cûdî pir dixwast biçe şer. Digot wekî jin ez dixwazim hêza xwe nas bikim. Ji ber ku her tim Digotin jin nikane şer bike, jin nikane îrada jin nîne. Yanî heval Cûdî her tim dixwest yanî hêza xwe şer de rastî jî nas bike. Yanî her tim min re wisa ev axaftina dikir. Digot heval Dicle ez dixwazim fêrî her tiştî bibim. Çi tişt vê jiyanê de heye yanî ez dixwazim fêrî her tiştî bibim, her tiştî jiyan bikim. Yanî. Te dibêje te sekna heval mêze dikir yan tiştê heval jiyanî de dikir. Yanî tiştekî dibêjî ya balay sên dikişand yanî di milê sekna xwe de di milê ew de. Yanî her hedef û armancê wê yanî çi ji xwe re kiribû hedef sadece ya wisa di milê şerê xwe de milê ew de yanî dibêjî ya pir di jiyanî de behsa şerê xwe dikir. Wisa çend mînakê mesela hevalê şehîd dida. Yanî her dibêjî her ew hevalane ji xwe re esas digirt. Mesela şehîd Zîlan be, şehîd Bêrîtan be. Mesela ev hevalane pir ji xwe re wisa esas digirt. Heval cudê yanî belkî wisa em demekî dirêj hem hevdu re neman ama bi hevaltiya xwe, bi dayîn û standina xwe yanî mirov sekna wî mêze dikir yanî mirov fêm dikir ku hevalekî rastî jî wisa wisa yanî hendek tişta xwe de daye rûnişkandin pîvanekî wisa seknekî wisa wekî jinekî xwe de daye rûnişkandin yanî bi rabûn rûnişkandina xwe bi axaftina xwe bi hevatiya xwe yanî mirov fêm dikir ku li hûrbûnekî Wisa xort bûyî hevalê re heye. Rêheval Cudî bi lêgerîna azadî ve riya şoreşgerî li hildibijîre û di sala 2015 de tev li nava refên azadî dibe. Bi bîr û baweriyekî mezin û hezkirinekê bê dawî her kêliya jiyana şoreşgerî jiyan dike û bi rêhevaltiyê xwe dibe rênîşandara riya heqîqetê. Heval Cîdî re bîranînê min semrojekê perwerde lêşkerî danin. Henî hevel dibêjin yên hevelî ku wê bikeve jî hûn wêra nakin neçin. Întîşar hate çêkirin. Ez yên lingim kete kevir û ez ketim. Hevel cudî ber min ma neçû. Herî dawî me her dike ji henî hevel ez dibêjin temam ew ket tu çima neçûy. Bersiva hevel cudî jî bi vî rengî bû. Yanî dijmin jî were ez hevelî xwe de nîvî rê de bihêlim biçim. Yanî nizanim misa bandorbûyînek çêkiribû. Henî jiyana wê de jî bi rastî belkî henî mînakek ba min jiyana de wê de jî her isa bû yanî tu carî nivî rê de nedihîşt. Di jiyanê de mesa pir carna nîqaşê me çêdibûn. Çi ser mijarê hevaltî bigire, ser kêmbûyînê jiyanê bigire. Mesa pir carna nîqaşê me çêdibûn. Heval Cudî rastî jî kesayetekî rastî jî pir cuda bû. Mesela heval Cudî hevalekî gênc bû ema rastî jî te sekna wê mêze dikir tu pir bandor dibî. Mesela dema gava ku em hemlê hev dira bûn mesela moral li wê moraldayînê wê dema ku moralê hevala diket ya de heval aciz dibûn pir dixwast moral bide hevala pir dixwast yanî atmosfer her tim dixwast dergiş bike. Kesayetekî wê diyar hebû. Heval Cudî yanî wisa bi tevgerîna xwe ya jiyanê Wisa çûyîn hatina xwe yanî yanî hevalê derdorê wî jî rastî pir jê hez dikir wisa pir nirx didan. Carna mesela heval Cûdî ortê de mesela xuya nekirana yanî heval digotin kanê heval Cûdî wisa dîrek wisa yanî ciyê xwe wisa yanî dema hûn da bana an jî ortê de nîn bana yanî dîrek wisa dihat ferqkirin ku heval Cûdî nîne. Yanî carna wisa heval hemî diketin tevgerê ji bo heval Cûdî kanê yanî ji ber wî. Yanî heval Cudê bi rastî wisa jinekî bi rastî wisa asî bûn yanî jinekî wisa ku karibe pir kara bike yanî pir wisa hêzekî wê hebûn pir wisa mêjiyê xwe jî dişixulandin ji bo hindek tişta pir karibûn mesela hindek tişta bike pir karibûn Karê mezin wisa heval Cudî bike. Êdî şoreşgerî ji bo rêheval Cudî dibe xemla jina azad a ku xwe ji vîna jin diafirîne. Mesela ez û heval Cûdî em bi mewzî şer de hevraman, di hemlê Dêrazorê de kêlekê min bû. Mesela dema em çemberê şer de jî hevrama bûn. Mesela kîna wê hemberî dijmin, hezkirina wê hemberî hevaltî û hemberî axa xwe pir cuda bû mesela. Bi hevala re çawa bû mesela pir caran jî me mînakê wê ji xwe re girtin mesela. Di milê şerekî de, di milê mesela ew ê wê de mesela pir caran heval derdorê xwe kom dikirin pir. Mesela em derdorê xwe kom dikirin ji me re digot işte digot heval digot pêwîst e em wisa bikin, pêwîst e em di hemle de Taktîkê me wisa be ji bo ku em kanibin dijminê xwe bin bixînin pêwîst e em hedef û armancê me cuda be. Yanî dibêje hedefê me mezin be ku em kanibin dijminê xwe bixînin. Zaten dijmin ketiye yanî tê wî ew nemaye. Yanî zaten hemla Derezorê de Ew hevalekî bi serê dema diçûn bi pêl mayînekî kir û wisa şehîd ket heval Cûdî. Yanî belkî wisa bi pir perçeyekî pir biçûk jî şehîd ket. Mirov rastî jî ji bo wî tiştê jî pir dêşiyan yanî. Heval Cûdî her tim mesela digot digot ez zû zû şehîd nakim rastî. Yanî wisa şehadetê şehadetekî wisa zû ji xwe re ew nedigirt qebûl nedikir. Yani wisa yani her tim wisa digot digot ez ê ortam ez şehîd bikim jî ez wisa çalakiyekî de an jî ortamekî şer de şehîd bikevim. Şehadetekî wisa yani rastî ji bo mirov jî ji bo hevalê dinê jî wisa pir giran bû yanî. Em hevdere ketin hemla Dêra Zorê. Yani wisa heval cûrî rûdinê pir care wisa xwe re difikiriya. Digot ez çawa wekî jin şe berê digotin jin nikane şer bike. Yani her tim digot ez dixwazim rastî jî hêza xwe şer da nas bikim. Rastî jî dema ku dijmin nêzî me dibû heval cûrî her dixwast car carê me bi zorê dida sekinandin. Me digot heval cûrî ka bisekine. Yani her tim wisa bi kîneke Ne normal digot ji bo ez tola hevalê xwe şehîd rakim. Rastî jî kîneke min pir mezin dilî wê de hebû. Rastî jî her hevalê keleka heval cudî şehîd diket. Yanî hêz digot ez hêz digirim. Daha bêtir ez hêza min pir xort dibe ji bo ku ez biçim vî dijminî bin bixim. Yanî ku dema heval cudî wisa hemla dêre zorê de piranî em gel hev dibûn. Yanî her wisa em rû diniştin me behsa hevaltê dikir, behsa şer dikir. Yanî em çawa wekî jin xwe şer de xort bikin. Rastî jî fikrê xwe wisa dida însanan re. Fikrê ku çi zanibû, çi tiştî zanibû an nizanibû pirs dikir. Yanî ne digot tiştekî ku ez nizanim eyb e, tiştî ku ez pirs bikim pêwîst ez her tim pirsan bikim. Di pêngava rizgarkirina Dêrazorê de Rêheval Cudî weke şervanekî dilsoz û jinekî şerker ji bo tola bi sedan jinên ku hatine revandin û ji bo soza welatê azad bi vîn û hêzekî mezin tev li qada şer dibe. Bi têkoşîna berxwedanekî nav û deng de şer dike. Di vî pêngavê de tev li karvanê Pakravan Welat dibe. Gava kêleka min şehîd kir ez pir bêbandor bûm. Yanî nizanim rastî jî ez bêjim Bandorbînekî ser kesata min çêkir ema kîna min hemberî dijmin zêdetir bû. Hezkirinê min hemberî hevaltî zêdetir bû. Dema ku ava cudî şehîd ket min sozekî xwe re da. Min got gerek ez gorî sekn û pîvana wî derbikevim. Gorî kesayeta wî derbikevim. Layîqê wê yê rastî derbikevim. Rîka ku dixwest bigihîjine dawî ortê de ma. Ema ez hedef û armancê wî bikaribim Di jiyana xwe de pêk bînim rastî jî. Mirov çi bike jî mirov nikare bigihîje asta wan. Rastî jî gihîştin astekî pir bilind, astekî pir cuda. Rêkekî tekoşînê de meşiyan mirov bikaribe rastî jî jiyanê de layiqê wê hevalan derbikeve. Tenê ne heval cudî, rêhevalê me yê şehîd yê tekoşînê hemî. Rastî jî mirov bikaribe layiqê kedê wan hevalan û bikaribe gorî hedef û armancê wan tev bigere. Ez destpêkê wekî sozekê xwe re jiyanê de pêk tînim û ez dibêjim rastî jî şehîdê me ronahî rengke me ne. Hevalê ku wisa Şehîd Cûdî. Weke Şehîd Cûdî û hevalê dîtir bi hezara şehîdê me yanî piştê wan mîrasê ku ji me re hîştine pêwîst e em bi tevlîbûna xwe, bi tevgera xwe ya jiyanê, bi sekna xwe û bi girêdanbûna xwe ancak em dikarin layîq bibin. Tiştê ku xeyalê ku xwasteyekî ku xwe ku ew dû hîştine dû hîştine ji me re em ancak karin wisa layîqê wan derkevin. Û em bi tevlîbûna xwe em tola wan hildin yanî. Yanî ev ev tiştî ancak bi nefretekî, bi kînekî ku hemberî dijmin tu jiyan bikî wisa çêdibe ku tu karibî layiqê hevalê şehîd derbikevî yanî. Hin tiştê hanî ku ez ji bo eva cûrî bikim hevaltiya hevaltiya wê hevalê xwe re esas bigirim. Di hevaltiya xwe de xort bibim ji bo ku ez pê re bibim bersiv, ji bo ku xeyalê heval cûrî nîvî re de mayî ez bi dawî bikim. Hin tiştê hanî ku ez ji bo heval cûrî bikim rastî jî ev tişt hane. Xeyalê hane ku dixwast ku DAIŞ bi dawî bike, zarokan ji bin vê zilm û zorahî derxîne, taybet dayikan, zarokan rêzgar bike. Tiştê hanî ku heval cûdî dixwast rastî jî ez her tim dixwazim pêk bînim xwe jiyanê de xort bikim. Di vê jiyane re rastî jî hez bikim ji bo ku ez kanibim yanî xeyalê heval cûdî re bim bersiv. Her tim wan hevalana bîr bînim. Jiyana wan ku nivî de mayî, xeyalê wan nivî de mayî, tiştê hanî ku dixwastim dawî bikin ez vê xeyalê rastî jî xeyalê wana pêk bînim. Min got belkî pir tiştê ku hevel cudî temam nekir yani xeyalê xwe de temam nekir çû. Bes hani ev nayê vî wetî ku nivî ma. Aslında yani em ê şopdarê bibin. Yanî em ê xeyalî wan a pêk bînin. Ez dikarim carekî didinê soza vê bidim. Û ve dere de jî yanî ez soz didim hevalê xwe şehîd. Yanî her hedef û tiştê heval da danîn pêş xwe ez pêk bînim. Tekoşîna ku îro di şexsê YPJ'ê de bilind dibe, bi soz û peymana rêhevalên heval Cudî ye û wekî ku ev şopdar soz didin wê ew tekoşîn her mezin bibe.